var beki merane. Mutlu Kayaya 19 salî xwediyê dengeke xweş û rûyeke bedew bû û dahatûyeke ronî li pêşiya wê bû. Lê hijdeyê gulanê de gulleyekê hemû jiyana wê û xeyalên wê serobino kir. Kuri kadeş tu çiyaye beritadamım. Mutlu Kayaya ku di êrîşeke çekdarî de gulle ji serê xwe xwaribû, niha berxwedaneke xurt dide ku dîsa xwe bi jiyanê girêv de. Ji bo vê yekê jî pêwîst e di nexweşxaneyeke pêşketî de dermankirina fîzîkê bibîne. Lê derfetên malbata Mutlu Kaya têra vê yekê nake. Ez berê pêşiya pêşîz halaqa mutluyê dixwazim. Ka ewlad kî me ra yoxin baqimê da bi ew re pençelemiş bi yek dê çi düşmüştü bi. Ka farklî tiştî yani hişê me ra. Ew mümkün nene. Ez yek dê mi ciyara min şewitî min psîkolojiya min yerinde nebû. Min nizanî ez çerkîn. Malbat û nasên Mutlu Kaya ji roja ku Mutlu rastî êrîşê hatî ve li ber deriyê nexweşxaneya perwerde û lêkolînê ya Gazî ya Şargîl hemû wextê xwe derbas dikin û tenê ber siya darekî bi derfetên kêm ji xwe re cihê rûniştin û raketinê çêkirine. Dü meyê xwenga mala xwe nedî, qîz wê mala xwe nedî, gedê wa ku çêdayî. Yani ew ber dara araştırmayê me re bû vîla. Çu qîzika hundirda bû. Watak çû gata ezî dünya gizanî yani ji bez lazım e, bakım lazım e, xwarin lazım e, Ankara'yı, mala wa tûneyî, merî wa tûneyî, kesê wa tûneyî. Baran bari dünya tari tüvinadim tari. Malbata Mutlu Kaya ji wê yekê bigiliye ku hinek nûçeyên di çapemeniyê de derdikevin, tiştên wan negotî li ser navên wan dinivîsin û ew ji vê yekê gelekî rehet sizin. Yanlış yere yazı yazmış kırım, yanlış si efham kırım. Yok Xudayî nevê heye, yok. Yek de ki egerse dünyayı ravya seslenmişti ben. Hem ji Kurdistan'ı ra, hem ji Türkiye'yi ra, hem bütün dünyayı ra ez yek de olarak seslenmişti ben. Yek evladı mera yokum bakım edav. Mera çer veki de farklı tış düşmüştü ben. Mutlu Kaya ji bo ku dermankirina wê bidome, dê li nexweşxaneya bi navê Gataya Enqerê were rakirin. Lê ji ber ku dê demeke dirêj dermankirina wê bidome, malbata Mutlu Kaya ketiye nava fikaran ku wê li ku derê bimînin û wê çawa debara xwe bikin. Mutlu Kaya 37 rojan 5 a lezgîn dema û kesî bawer nedikir êdî çavê xwe veke û dîsa bikene. Lê Mutlu Kaya serket çavê xwe vekir û dîsa kenek ji jiyanê reşand. Niha jî pêvajoyek dîsa zor û zehmet li pêşiya wê ye ku li Enqerê divê were dermankirin û ji bo vê yekê jî li benda alîkariyên xelkê Kurdistanê ye. Mayrûksel, Rûdaw, Amer.